Bismillahirrahmanirrahim. Ev hevalê hev gotiya kî kafir be kî mümin be ancak Allah Teala dizanê. Rast Allah Teala hemû tiştî dizanê. Yê ku hemû tiştî her tiştî dizanê Allah. Ewil Allah Teala hemû tiştî dizanê. Lê belê Allah Teala ji me re jî gotiye di kitaba xwe de bi rêya pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam bi rêya hemû pêxembera ji me re ragihandiye gotiye kesê ku îman û baweriyê bi Allah Teala bêne îlahtiya wî tenê qebûl bike Rabbîtiya wî tenê qebûl bike ji Allah pê ve ti îlahê dî qebûl neke yanî ji qanûn û nîzamê ti kesî dî re teslîm nebe û Muhammed pêxember ji xwe re pêxember qebûl bike baweriyê bi hemû kitabê Allah Teala bêne baweriyê bi hemû pêxembera bêne baweriyê bi roja qiyametê bêne baweriyê bi qederê bêne helalê îslamê helal qebûl bike heramê ku Allah Teala heram kirina heram qebûl bike ev ya mümin e yê ku vana înkar bike kafir e mümin yanî yê ku bawer dike çi bawer dike tişta ku Allah û Resulê wî gotiye bawer dike kafir yê ku tişta ku Allah û Resul gotiye înkar dike yanî dînê İslamê dîn ji xwe re qebûl bike qanûna İslamê qanûn û anayasa ji xwe re qebûl bike baweriyê pê bêne bû mümin înkar bike înkar yanî bû kafir kafir mana înkar e yanî kesê ku bê la ilaha illallah Muhammedur Resulullah bêje û bi devê xwe îqrar bike û bi qelbê xwe jî bawer bike û tiştê ku vê la ilaha illallahê xira dikin wan tiştan neke xwe jê dûr bike ev bû mümin. Mana la ilaha illallah çi ya? Yanî ji Allah pê bem tu îlahê din qebûl nakin ser xwe îlahtiya heq heqê Allah Teala ya ji xeyrî Allah evê ku qanûn û nîzama çê dikin evana tağût in evana îlahê batil in em wana red dikin înkar dikin Allah tenê ji xwe re îlah qebûl dikin yanî em ê îbadet û taat jî tenê re kin û Muhammed Resulê wî ye tiştê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala ji me re aniye em ê qebûl bikin yanî Quran û sünnet em qebûl bikin bû mümin ê ku qebûl nekê bû kafir me nizanîbû mümintî bi çi çê dibe kafirtî bi çi çê dibe me nizanîbû Allah û Resul ji me re got te herê li vê Quranê mêzênê li hedîsê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam mêzênê û te li heyat û jiyana yekî mêzênê û heyat û jiyana wî weke rêbaza İslamê bê û bû mümin heyat û jiyana wî ne weke rêbaza İslamê bê rêbaza İslamê ji xwe henek û tinazê xwe pê bike red bike înkar bike bû kafir mana yekî got ji kîjan partiya siyasî bê tu nizanî wextê ku her tim sembolê wê partiyê xwe re hilgirê her tim herê mitîngê wê li qenalê wê li qezetê wê gotinê wê godarî bike hejwa bike raya xwe bidê wa îbara rabê û rûnê ser wa bixeydê tê zanînê got jî A partiyê ye. De bavê jê B partiyê û neyartiyê pê bike tê zanînê got ev neyarê wê partiyê ye. Yani çima tu zanê ji A partiyê ji B partiyê ye tu ji hal û hereketê wî tu fam dikî. Kîjan taximê sîporê ye tu fêm dikî. Girêdayê wî dilê wî kîjan taximê sîporê bibe nîşanê wî elemetê wî sembolê wî li ser xwe dê nîşandan. Yani tiştekî rehet e yanî. Çima mo nizanî kî mümin e kî kafir e. Min mînak ji va partiyê siyasî yanî nego yanî ez va partiyê siyasî ez bi yanî qenc û baş in. Min mînak ji futbolê sîporê anî nego yanî evana qenc in. Ev taximê sîporê tiştekî heram û guneh ku mu alîgirî piştgiriya wa bike. Van partiyê siyasî layîq demokrat komünîst sosyalîst evana tağût in divê ku em xwe ji wa dûr bikin. Lewra tağût çi bû? Ê ku ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzama çêkê. Berê însana bide ser qanûn û nîzam û rêbaza xwe. Ev yê heddê xwe derbas kiriye. Lewra hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirin divê ku ji Allah tenê re bê. Kî ji xeyrê Allah li ser serê însana qanûn û nîzam li din çêkê, ev divê tağût heddê xwe derbas kiriye. Ji xeyrê Allah heqê hakimiyetê dibidê kê, mana tu wî dikê Rabbê xwe tu dikê îlahê xwe. Aydê em ji van tağûta em e dûr in, em e beyrî ne, em wan red dikin, înkar dikin, em kafirê bi tağûta ne. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.